Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 359. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de û çend dersê ji beriya wê de jî me hedîsa 1869ê dixwenda. Ev hedîsa heya dirêj derheqê Îbrahîm aleyhîsselam û jina wî Hacer û kurê wî Îsmaîl wextê ku biçûk anî danî niwala Mekkehê de nîzîkî nîzîkî beyta beyta Xwedê. Malî me hingê osarê yanî eser ji beyta Xwedê ji Kabê nemabî yanî ji holê rabibî. Ku çawa danîne wê dê û çawa ava zemzem ava zemzem hatiye yanî derketiye hatiye dîtin me behs ew behs dixwenda em gihabî dawiya hedîsê we fî rîwayetin dibêje we fî rîwayetin gura rîwayetik de hûlî hûlî dibêje înne Îbrahîme xerece bi Îsmaîle we ummî Îsmaîl Îbrahîm aleyhîsselam Îsmaîl û dayika wî birin me'ehum şennetun fîha ma'un em bijî meşkik av li nik wabî û tijî av meşkik li nik wabî meşka avê fece'alet ummu Îsmaîle teşrebu mine şennetî Dayika Îsmaîl ji wê avê bedxwara û fe yedirru lebenuha ala sabiyyiha şîr malî me wextê av divexwar şîr wê çêdibiya şîrê wê çêdibiya û dida zaroka xwe heta qedîme Mekkete welî welî heta Îbrahîm aleyhisselam hat Mekkehê fewede'eha tehte dewhetin Hacer û kurkê wê Îsmaîl danî binê darekê. Thumma raca'a Îbrahîmu îlâ ehlihî Piştîngê Îbrahîm fitilî bal mala xwe va, bal esil wetenê xwe va. Fettebe'ethu ummu Îsmaîl Dayika Îsmaîl, Hacer, ew pê ket. Malî ma wextê nêrî ew zaroka xwe ya biçûk Îsmaîl hiştin wê dê û çû wenî dest çoyînê kir, dayika Îsmaîl pê ket, heta lemma belexû kedae we heta guhan kedaê, keda navê derek nîzîkî Ke'bê ye, derek yanî nîzîk hatin nîzîk guhan kedaê, nadethu mîn weraîhî, dayika Îsmaîl bang kirê, şûn va bang kirê. Ya Îbrahîm, îla men tetrukuna, Ya Îbrahîm, tu me têlî xema kê va, tê ço, tê kû va biçî? Qale îlallahî, ga têlim, hewe têlim xema Xwedê va. Qalet radîtu billahî, veca dayika Îsmaîl ga, ez ez razî me bi hîmaya Xwedê, bi xwedîkirina Xwedê razî me. Te madem ki hişte xema Xwedê va, ez pê razî me. Ferecaet, fitilî bal kurkê xwe va û weceale teşrebu mine şennetî, dîsa dest vexwarina wê ava meşkê kir, av jê vedixwar, weyedurru lebenuha ala sabiyyiha û şîr da fehka yanî bebeka xwe, zaroka xwe, heta lemma fenyel ma'u, heta av xilas bî. Qalet Hulî got, Lew zehebtu fenazartu le'ellî uehissu eheden. Gelo ez biçim ko kes bodo nîne, kî heye kî tinîne, ê biçim binêrim. Welî ji xwe re got, Hacerê, dayika Îsmaîl, qalet, qale, fezehebe, vêca Peyamberê Xwedê dibîje, Hacer çû, fesaide fis-Safa, çû ser, çû ser girkê Safayê. Fenazarat wenazarat hel tuhissu ehadan nêrî nêrî gelo yê kesê bibîne û welî welî mereq kir nêrî malime yê ji têhno ji nêzo bimrono felem tuhisse ehadan ti kes nedît. Felemma belegat el wadî wextê hot niwalê yanî girîk hot dera rast rastî niwalê de semi'a se'at vejo lez kir. Ecebo tehlîkeyî zerarê nekî zaroka me, lez kir we etetil merwete çû ser girkê Merweyê, ser girkê Safayê hot xwar niwalê da. Û niwalkê de ji wê de çû ser girkê Merweyê. We fe'elet zalike eşwatan çend cara hûrî çow hat. Thumma qalet pişingê û ji xwe re hûrî got, Lew zehebtu fenazartu ma fe'ele sabiyyu. Ez ê biçim binêrim ku gelo sabî wî yanî zarokê biçûk çi kiriye yanî Îsmaîl çi kiriye? Fezehabet we nazarat ço nêrî feîza huwe ala halîhî nêrî wey xwe yanî dirêjkirî keennehu yenşeğu lilmewtî yanî hûviya heş wekî hûviya mirinê yanî yê bimire. Felem tuqirreha nefsuha dilê wê rehet nekir dilê wê rehet nekir feqalet lew zehebtu fenazartu leallî uhissu eheden Ez ê biçim, gelo ez biçim binêrim ko kes heye nîne, ez dîsa teftêşê bikim. Fezehebet fesaidet es-Safa, çû dîsa ser girkê Safayê, fenazaret wenazaret, nêrî, nêrî, felem tuhisse eheden, ti kes nedît. Hetta etemmet seb'en, welî welî heft cara çû hat. Thumma qale, piştîngê hûlî got, lew zehebtu fenazartu ma feal, Gelo ez biçim nêrim ko wî zarokê çi kir? Feîza hiye bi sewtin nêrî dengek seh kir hingê re, feqalet eğîf în kane indeke xeyrûn. Got vêca dengê mirovekê seh kir, însanekê seh kir. Got heke yanî feydeyî qencîkî kilik te hebe alîkariya me bike. Feîza Cibrîlu sallallahu aleyh ve sellem nêrî Cibraîl milya ket. Feqale biaqîbîhî hakeza ve xemeze biaqîbîhî alel ard. Pê pehniya xwe erd hilxewaşt. Yanî milya ket Cebraîl pê pehniya xwe erd hilxewaşt. Fenbetheqel ma'u û av wê de derket. Û herikî fedehîşet Ummu Îsmaîl, Ummu Îsmaîl ma heyrî, ma dehşetê, ket dehşetê da. Fece'elet tehfînu, fece'elet tehfînu, dest pê kir kulm û kulm ew av veyda bêxe li meşka xwe da, aşîrka xwe da. We zekerel hedîse bitûlîhî, vêca melîme ji beriya yanî dewama vê li hedîsê da derbas bibî. Ev yanî tiştek ferq Ferq cuda bî yanî ne wey yanî piçik tiştik dibî ew jî li vê de qeyd kir. Rewahul Buxarî bi haza rîwayetî kullîha. Ev hedîsa holî dirêj Buxarî Îmam Buxarî bi va rîwayetê he hemyo va bi va hemyo va neqil kiriye qeyd kiriye li kitêba xwe de. Xwedê jê razî be. Belê ev hedîsa he xilas em guhayê hedîsa 1870-yê. Ve an Seîd ibn Zeyd radiyallahu anhu qal, Ji Seîdê kurê Zeyd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê sehb kir aleyhi selatu ve selam hûrî digot, El kem'etu minel mennî ve ma'uha şîfa'un lil eynî, El kem'etu gidarek, tirkî dibêjin mantar. Kidarek, ew jî yanî memleketê me jî heye kidarek, li bin darên bin geyayê helizê de çêdibe, li çiya çêdibe, li bin ber bin dara, bin nav perçmên dara de, gelgelê dara de çêdibin. Ha ew kem'e mînel mennî, ji qudreta Xwedê ye. Ew ew ji wa xwarinê Rebbil Alemîn yanî ji xeybê rê dike yanî sebeb qewî sebeb naxweyî li hûlê de ji yanî ji qudreta Xwedê ye we ma'uha şîfa'un lil eyn ava wê jî şîfa ye ji çava re yanî em hûlî fêhm dikê xwişk û birayên ezîz kes nebêje wela ava mantarê ava kêdarkê şîfa ye ji çava re ez ê hema bigivîşim û berdim çavê xwe de çavê kul de çavê nexweş de Bila hû çêneke qismik yê bê, belkî texlîtik yê new'ik yê vê mantarê vê kidarkê heye, ew wê şîfaya lazim e însanek zana vê çêke. Ne ku her kes. Hema me givaşt û ez ê avê berdim ser çavê xwe û Damlakê, dilûkê berdim çavê xwe de, bila we çêneke zerarê muhtemel e zerarê bide çavê xwe. Yanî Pêxemberê Xwedê îrşada me dike bal tiştik hûlî hûlî va. Yanî dermanek ev dibêjin çi? Tibbû nebewî. Tibba yanî tedawiya Pêxemberê Xwedê aleyhî selam teşwîqa me dike ser wê lê belê lazim e ew jî mirovê zana vê bike. Divê muha ji xwe hebe. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her di xwe neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Belê em hatî serê behsekî nû. Dibêje Kitabul Îstixfar. Behsa berfireh Kitabul Îstixfar dibêje. Yanî derheqê îstixfarê de. Yanî mû bexşandinê, efûkirinê û mexfîretê ji Rebbê xwe bixwaze. Em hatî serê vê behsê. Ji ayetê Quranê dest pê dike, Xwişk û birayên ezîz, bila vê dê bisekin, em dest vê behsa nû nekî, Xwedê hez kir ders de em ê behsê bikî, rica min ji hewe ev e, hûn va dersê me tewsiyeyî hemî kesê bikî, kesê hûn bizanbî ku îstifade jê bike, hûn tewsiyeyê li wa bikî û bila ew jî bibin abonê qenala me ya YouTubeê û îstifade jê bikin, hûn jî bibin abone, belaş e, ücret filan tinîne. Û bi vî awayê hûn ê bibî ahrîkarê ahrîkarê ilmê Xwedê, ahrîkarê dînê Xwedê û sunneta Pêxemberê Xwedê aleyhî selam û xêr bêj hewe re jî bêj miriyên hewe re jî dîn û dinya me hemiyê sererast bibe. Em ê li dîn û dinya xwe de em va tiştê hûrî bizanbî, emel pê bikî, em ê pî serfiraz bibî. Heta derseke me de bimînin xêr û xweşiyê de.